Ev der gundê çel Tirkiye a Swêreka Rûhayê ye. Gund destê eşîra Îzolan'da ye. Lê 3 sal berê di bazê hezîranê de ji heman binemalê pismaman çek li hember hev rakirin û 4 kes ji malbatek hatin kuştin. Di vê êrişê de hevjîn û kurê Serdar Îzol û birayê wî û jinbira wî hatin kuştin. 6 kes birîndar bûn. Kuriyê wî navîn jî bi sûcê ku êrişkaran birîndar kiriye, niha di girtîgehê de ye. Serdar Îzol da zanîn êrişkar pismamê wan in û pirsgirêka nava wan jî ji ber erd û zeviyan dest pê kiriye. Di sala 2003 de di nava wan de ji ber erd û zeviyan pirsgirêk rûdaye. Ew dibêje bi hîle û desîse tapoyê 5000 donum erdê wan ji bavê wan hatiye sendin. İşte ez wê çavê nen mal bûm. Rêyanê çûm Diyarbekirê mala fanga xwe dikira bişema doktor. Rêya paşîniyê saet 8:30 da werû. Mesela me zaten erdê me girtine. Îjar me got xwe em ew bikin ê xezînê bigirin. Ê xezînê jî neyîşt wana me dîlekşe jî dabû. Wana pêş da pîlana xwe çêkirin bi şev da heta saet 3 jî gir gelek merî jî hatibûn wira. İşte Swêzdûkî tê paşxaniyê me keşf dikele kamera heyî tuneyê. Lawkê me ji dê hûn çi digerin yani ji lê wira xeber hadide dê em ê were we gişka bikuşin. Lawik çî wan wa derjêr mala me awana tên ême sîleh tune tişkî tune tên bi 4-5 texsiya û Sir Cemal, Cîhan, Serwet, Bilend, işte Rabbim lavê Cîhanê Muxtêr, Ferman û çend tane gundiyê wan û lavê Zivxêr, lavê Mîletwekilê çûk navî Fatîh e, Mehmed Fatîh xwezane. Agirtên tên birê wan divê ku divê ya bêsî li hendesê xwe wan radike kamerê de gir bellî ye. Wana radike ewdî berî birê me dikuşe, dûra lavê me dikuşe, dûra zozanê dikuşe, en dawiyê re jî pîreka me dikuşe. Zar û dikişîne kamerê derba davê ji keçika me de ji keçik direve. Qîza birê min xaniyê me wê dayê xaniyê birê me davê ji wê da jî keçik ji wê da. Yani û eşteva divê bira gund me bimîne him malê me xwarine him canê me. Dema xwestina erdê xwezînê kirê jî bikin 4 pismam û zarokê wan bi çekan êrişkirine. Di êrişê de Heqî Îzol û hevjîna wî Zozan, kurê Serdar Îzol, Serhat Îzol û hevjîna wî Meral Îzol bi destê Servet Îzolê pismamê wan hatine qetilkirin. Em edaletê dixwazin û ew li bira rakirin werin wê ceza bixwara yani teydûmîna Türkan 213 güvenlik gerekçesiyle raw bir Aksarayê wana tek tek verdan ava 3 sal layê mesusiz serewsiz çima xwe tenê savunmış kirî bi destava 3 sal layê me werde hepsê dayê yani edalet tune em edaletê dixwazin hima kanê him malê me xwarin him canê me sewa gund divê bira gib me bimîne dûra jî mehkeme hindik mawû raw merî elman saldırmışî mikir dar raporya me jî heye mehkeme ra heftek di hefte mawû dû wîra jî raw kuşkê me bi ro di baxçê birê me da hed jî kuştin me mesela me raw dîlek şezda jî divê faîlê me çû kipe gündüz me gotî merî wayî çû hinda mala wan hatin kuşçu kuştin car çûn hinda mala wan dûra jî sîleh jî girtû tişkîtin divê faîlê me çû. Lê 5 êrişkar di gel kujer fîrarî ne. Ji Heqî û Zozan 6 zarokman. Keça wan a mezin-dîlan ji xwişk û birayê xwe re dê û bavtî dike. Lê di ber de jî tekoşînek mezin didin ji bo ku edalet ciyê xwe bibîne. Serdar Îzol di ciyê ku 4 endamên malbatê wan hatine qetilkirin darê tûyê daniye. Ji bo ku ciyê wan jî û jana wan jî ji bîr nebe. Rûniştina dawîn a dozê wêdiyekî hezîranê de li bajarê Aksarayê were dîtin. Banga wan ji bo edaletê ye. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Rûha.